Dem baş gelê me yê hêja ez Mûsa Osman ji gundê Seletê Zihûr ez dixwazim ser gundê Seletê Zihûr biaxivim. Gundê Seletê Zihûr tabi'ê heremê Cisrê Şixûr dûrdûra Cisrê Şixûr 7 kîlometr li cada Enfor cada giştî Heleb Lezîqiyê dikeve. Hejmara gundê min 4000 kes in hemû Kurd in lê mixabin zimanê wan winda bû niha bi Erebî diaxivin. Hinek jî malabatên gundê min Mala Cafer, Mala Hecî, Mala Sema, Mala Ezîz, Mala Şêx, Mala Ridwan. Hinek jî êleyên gundê min Reşwan, Şêxan, Elî Zeran û Milan hene. Li gundê min dibistana biçûk hene û dibistana ortayê hene û dibistana bilind hene. Li gundê min mizgeftên mezin li nav gundê me hene. Karên gundiyan çandî dikin genim û cah û bersîm. Xwedî kirina ajalan dikin. Silav û rêz gelê me ya hêja.